Temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka sih û şeşa ye. Ez ê ji vê pirtûkê bixwînim. Pirtûka Pendên Kurdî ya min e 2014 de min çap kiribû. Kurd dibêjin çemê mezin ji çiyayê bilind tê. Çemê mezin ji çiyayê bilind tê. Çiyayê bilind çiya mezin e jî, wê kanî wî jî pir bin. Gava kanî pir bin wê çem jî mezin be. Em veya wek li ser çiya û çem bêjin. Lê gava em karin tişkî din jî bêjin kesê mezin tiştê mezin dikin, tiştê durist dikin. Kesên qenc tiştê qenc ji wan tê ew qencî jî mezin e. Em karin bînin ser vî hawî pîvan bi vî hawî tê tê gotin. Çi li ser jina çin li ser mêra. Li ser her diya jî me re kare bêje. Ya din Kurd dibêjin çile zû rakeve û havînî zû dakeve. Vî hawî. Çile zû rakeve û havînî zû dakeve. Dakev ku çile zû rakev çima ji ber ku şevê çile çelê şevê zivistanî gelkî dirêj in, tu kari têra laşê te yê têr xew bibe. Ew di wê dema berê de anha bi cînayê ji ber ku berê ronî tune bû, berê li ser fanosa bûn, li ser lempa bûn, li ser luksa bûn. Berî wê jî ji wê çaxê şev gelkî dirêj dibû. Yanî hema ji êvarkî li cem wan dibû şev. Ji ber vî hawî digot zû rakeve, wê zû rabijî û wê çalak rabe û gava dibê havînî zû dakeve ji ber ku havînî dema kar e, dema xebatê yê, tu zû dakev karê xwe, tê zû karê xwe bi dawî jî bike û dikare nanê mala xwe jî derxe ji ber ku kurd cîkî din jî dibêjin Dibê havîn bavê feqîra yî ji ber ku bêra wê pir e xêra wê pir e. Dîsa ez bêjim kurd dibêjin çile zû rakeve û havînî zû dakeve. Ya din kurd dibêjin çiyayê bilind timî ser dûman e. Çiyayê bilind timî ser dûman e. Ev tişkî zanistî ji ber ku çiya her bilind dibe bi xwe germayî jî kêm dibe. Digirî yan heraret, dereca heraretê kêm dibe, ji ber vê yekê dûman jî li ser çêdibe, em karin bi rengekî din jî bêjin. Em bêjin kesên baş timî serî wî ne vala yî. Kesên qenc dibê kari timî kesnî hene dixwazin li ser wî dûmanê çêkin. Ji bo ku qenciya wî bê veşartin, kesên zikreş karin wa jî bikin, em karin bînin ser gelek tiştan. Vî hawî. Ya din Kurd dibêjin çi Xoce Elî çi Elî Xoce vî hawî dibêjin. Yanî her du wek hev in. Tu çi jêr bêje Xoce Elî tu çi bêje Elî Xoce wek hev in. Encam yek e, netîce yek e. Wek got tu karekî bi du renga bike, karekî tu bi du renga bike, gava encam yek bi ji xwe wek hev e, spas ji te re. Te ev kar bi cî anî, çê bi rengê desta yan te bi hesina ev kar bi cî anî, encam çi ye, te ew kar bi dawî kir. Vî hawî. Belê, ya din hûn karin axaftinê bi hev re bikin, ji xwe va ez jî xelekê berdewam dikim. Ya din kurd dibêjin çi çi bi zimarî bikutim tûrkê xwe pê dadike. Çi bi zimarî bikutim bi dîwar tû ew yanî ser yekî dibêjin vê tûrkê xwe pê dadike. Ha ha kam çi bêjin? Yek tê diwestê Ditaebe karekî dike ê din hûdê, sûdê, fêdê ji wî karî dibîne. Ew yê din em karin bêjin çî ew yê din xemsar e, kesên xemsar yan jêr ereb jêr dibên fudûlî. Te te ti bizmar bi dîwar nekutaye. Tu çima tûrikê xwe pêda dike? Mane divê xwediyê bizmar, xwediyê êgo westiya, êgo taibî divê ku ew tûrikê xwe pêda ke. Na ev ya pê da dike. Yeka din wek wê heye li ser jina tê gotin yan li ser qîza tê gotin. Kurd dibêjin dibêjin hurê a hur a bi namûs hurê te nûr da da dibê qehpê hat Dibê hurê tenûr da da qehpê hat pê veda yanî bi tenûrê veda wê nanê xwe lê xist. Yanî a nebaş çû hûde sûde fêde ji karê a baş dît. Ev jî heyî. Lê di vir de ew kesê goge timî nikar tişkî bike êş pêvî wî dikin û ew di rê hûdê ji wî karî dibîne. Li ber vê yekê dibê çi bizmarî bikutim tûrkê xwe pê dadike. Ya din kur dibêjin çi kiriye li deran wê bê ber nigan. Çi kiriye li deran wê bê ber nigan. Ev ya demek çi tê gotin te tiştek qenc kiribe li derkê ew ji rokê ji roja qenciya te wê bê pêşiya te. Te tiştek nebaş kiribe rokê ji roja ew nebaşî wê bê pêşiya te. Vî hawî. Demek ta tu karibe ev wilo dibêje ta tu karibe tiştê baş bik, tiştê qenc bik ji bo qencî bê pêşiya te ne go xerabî bê pêşiya te. Vî hawî. Yan din kurd dibêjin çav têr nebe zik têr nabe. Çav têr nebe zik têr nabe. Birçîbûn ne a zik e gelî temaşevanan. Yek zikî wî birçî be kare bi parîk du parî sê parî nan birçîbûna xwe bişkenîne. Lê gava çav birçî be ew çav ti carî têr nabe. Zigê wî mirovî xwediyê ê ku çavbirçî ti carî têr nabe. Ji ber vê yekê kurd dibêjin çav têr nebe, zik têr nabe. Vî hawî. Ya din kurd dibêjin çiqasî dûr e ev qasî bi nûr e. Yan çiqasî dûr e weqasî bi nûr e. Çima yeka din jî heyî kurd dibêjin dibê dûr bi nûr. Ji bo çi dûr bi nûr? Ji ber ku ne nêzîkî te yî. Ew pêwendî, dan û stendin di nav te û wî de tune ye. Tune ye. Ev tişta di nav we tune ye. Dêmek hûn rokê bi gotinkê hevdû naxeydînin, hevdû aciz nakin. Ê çû dûr e, timî wilo bi şewq e, bi nûr e, ti bi qencî li ser wî dipeyive. Lê belkî tu wî bibin hem xakê hev, cîranê hev, hûn hevdu aciz bikin. Na na, tu wilo dibê ev qasî çi qasî dûr e, ev qasî bi nûr e. Wilo tê gotin. Ya din kurd dibêjin çi qasî mar fetla bide xwe, dîsa jî wê rast here Qulê, çima? Mar fetla didixwe, rast. Mar di rûtê, ne rast e. Mar ajalek, dewarek ne rast e. Gelkî xwar e. Wek mirovê xwar. Lê qul rast e. Qul nikare ku qulê biguhere, nikare ku qulê xwar bike. Ji ber vî hayî divê ku xwe rast bike ta têkev wê qulê ji ber ku bi zor e. Dêmek gelek hene ne bi zorê bin, rast nabin. Ne bi îşkencê be û bi zehmetiyê be ti carî rast nabin. Karin ser mirovên xwar bêjin û ku çilo dikaribe wan rast bikin. Ya ya dawî kurd dibêjin çîrokên ser tenûran. Kurd dibêjin çîrokên ser tenûran. Kî tenûra lê dixe? Jin in. Jin gava li ser tenûra rûdinên çîrokek namîne û tê napeyivin. Yanî wek izgehê ne. Izgeh radyo. Di her tiştî de diaxivin lê çima dibê û tu wek çîrokê çîrokê ser tenûra ne? Ji ber ku ji ber ku ew çîrokana ne 100% ne jêder çîrokê ser tenûra ne. Gotina tînin, ji xwe li jikî bihîstîne, jinekê ji jinekê bihîstî, pîrekekê ji pîrekekê bihîstî û tên li ser tenûra dubare dikin. Yanî ew gotinana tu nikare wan tekez bike, tu nikare piştgirtiyê bi wan gotina bigire bê 100% rast in. Ji bo wilo gava yek gotinkê bêje û tu jê wilo gelkî bawer nake tê vê çîrokê ser tenûra ye. Bi vî rengî. Gotin nekev serê te tê vê çîrokê ser tenûra dibêje. Yani tu nikare gelkî piştgirtinê yan îtîmadê li ser vê gotinê bike. Ev bû xeleka me yî îro, bi hêvî min ku bi dilê we be. Ta xelekek din, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Spas ji we re.